Guhdarên hêja hûn ê parêznameya Serokê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî ku ji Dadgeha Mafên Mirovan a Ewropayê re nivîsandibû guhdarî bikin. Yek, Ji bo jinûve avakirina PKK'ê me di beşên berê de hewl dabû helwesta dîrokî, civakî û teorîk a xwe bispêrê eşkere kiribû. Me hin taybetiyên sîstema civaka kapîtalîzmê ku di serdema me de serdest e di şertên dinya, herêm û welatê me de nirxand. Me hewl da em bi kurtî bînin ziman ka di zik van de pêşketina civakî ya demokratîk û di nav perspektîfa dîrokî de rêveçûnek çawa kiriye. Me bi israr destnîşan kir ku projeyên azadî û wekheviyê di nav pêşketina dîrokê de mîna xelekên zincîrekê werin dîtin. Dîsa me hewl da em nîşan bidin ku îdealên azadî û wekheviyê çawa ji rê hatine derxistin, naveroka wan hatiye pûçkirin û bi ser nîzamên tehekumkar û îstismarker ve hatine kirin. Me xwest em rastiya şaristaniya Rojhilata Navîn û rewşa di roja me ya îro de bi heman paradîgmayan nîşan bidin. Pirsgirêk û rastiya Kurd me di nav van çarçoveyan de da rûniştandin û bi awayekî teorîk nirxand ka divê çawa nêzî çareseriyê bê kirin. Me pêşketin û avabûna tevgera PKK'ê nirxand û me nîşan da ka bi sedemên hundirîn çawa xetimiye û me hewcebûna nûbûnê bi rexne û xwerexnekirinê eşkere kir. Her wiha me ekolên teorîk û siyasî yên rojane hin aliyê wan ên nû weke tevgerên ekolojîk, çandî û femînîst nirxandin. Me bi israr diyar kir ku eger jinûveavabûn van hemû pêşketinan di hundirê xwe de bihewîne wê bibe xwedî mane. Ji lewra ji bo jinûveavabûna pkk di çarçoya van hemû mijarên me yên farazî de bikeve rojevê divê di destpêkê de li gorî rastiya welat, herêm û dinyayê rewş were tespîtkirin. Bêyî ku em beşên pêwendîdar ên me nirxandibûn ji nû ve dubare bikin, pir bi kurtî be jî em bi xulaseyekî di navbera mijaran de têkiliyê deynin. Kapîtalîzma dinyayê ya Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê serkêşiya wê dike weke di sedsala nozdemîn de îmkanên wê nînin berê xwe bide mitîngehên nû ne jî weke di sedsala bîstemîn de şer tene parvekirinê bi şeran bike. Şert û mercên nû yên globalîzmê naşibin ên berê, eger bişibin jî cudahiyên wê yên xweser hene. Şoreşa zanist û teknîkê îmkanekî cuda yê karê dide destê sîstema kapîtalîst. Ew berhevkirina karê jî bi rêya şîrketên jornetew in ku bi globalîzmê derketine holê. Şîrketên jornetew hêzên hukimran ên nû yên dinyayê ne ku rastiya siyasî li gorî xwe amade dikin û çarçoveya hiqûqî pêk tînin. Kara herî mezin bi rêya van şîrketan mumkîn dibe bi dest bixin. Şêwazên netewdewlet ên li pêşiya vê dibin asteng têne guhertin, avahiyên siyasî yên nabin asteng derdixin pêş û bi vî awayî di rewşên kaotîk de jî dikarin kareke mezin bi dest bixin. Bi pêşengiya Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê sîstem di serê salên 2000î de pir zêde bi Rojhilata Navîn re têkildar bû û di binê vê yekê de ev rastî radiza. Herêm bi avahiyên xwe yên heyîn ên zîhnî, aborî, eskerî û siyasî li pêşiya sîstemê astengê herî mezin e. Di serî de tinebûna azadiya jinê, aboriya feqîriyê zêde dike, bêkarî, avahiya siyasî ya despotîk, îslama ku tund dibe, Pirsgirêka Kurd, petrol û şerê Îsraîl û Filîstînê gelek pirsgirêkên din herêmê weke neksa sîstemê dihêle. Sîstema hukimran nikare xwe li vê rewşê rabigire. Rastiya siyasî ya hêzên siyasî yên Rojhilata Navîn naxwazin fêm bikin ev e. Ev hêz wer bawer dikin ku wê bi mantiqê siyaseta klasîk û teoriyên netew-dewletê hebûna xwe dewam bikin. Hêza emperyal a sîstemê Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê neçar e pêdiviyên wezîfeya xwe bi cîh bîne. Hêzên din jî ji bo zewahirî yanî şeklî muxalefetê nîşanî gelên xwe didin xapandine. Ew ji bo ku hinekî din parê bistînin van xwepêşandanan dikin. Di dema nêz a li pêş me de hemû hêz û saziyên sereke yên sîstemê wê koalîsyona xwe xurt bikin û giraniya xwe bidin ser herêmê. Neteweyên Yekbûyî, NATO, Yekîtiya Ewropayê û Tevgera G8 an. Wê koordînasyona xwe hêdî hêdî li herêmê bide rûniştandin. Li hin cih û deman wê weke Iraq û Afganistanê tevgerên eskerî werin meşandin, li hin welatan wê gef were xwarin, hin welatê jî bi çeka ekonomîk bixin zextê ji bo bi sîstemê re yekpare bibin. Li ser avahiyên siyasî û welatên bikevin rewşa dijber wê ambargoyê were berfirehkirin ku wan bibin îflasê û bi vî awayî hewl bidin encamê bigirin. Li ser ekonomiyên bêber wê ji nû ve gelek proje werin ferzkirin ji bo reforme bikin û bi zorê be jî wan ber bi lîberalîzmê ve bibin. Bi awayekî texmînî wê herêmê di nava çaryek sedsalî de bi sîstemê re bikev nav entegrasyoneke bi ber. Bi tevahî nikare xwe jê qut bike ji ber ku bingehê wê yê ekonomîk, eskerî, zanistî û teknîkî nîne. Demeke dirêj nikarin weke dewletên asî jî bimînin. Li jor sîstema serdest, li jêr jî girseyên gel demeke dirêj nikarin van avahiyên siyasî û ekonomîk ên bêber hilbigirin. Di serî de jin, ferd neçar in di warê azadbûyînê de gav bavêjin. Sîstem bi xwe wê di nav avahiyên xwe yên mentiqî û saziyî de bi vî awayî tevbigere. Lê ya esas civakê bi xwe hêzên gel wê çawa tevbigerin? Ya herî girîng ev pirs e. Gelên herêmê naçar nînin sîstemê wek wê qebûl bikin. Îdî weke berê ne mîna yêdekê netewdewletan wê di çarçoya armancê xwe yên cewherî yên demokratîk, azadî û wekheviyê de li çareseriyê bigere. Li hemberî hewldanên sîstemê yên demokratîkbûneke bi sînor mafên mirovan ên gelan ên ne navend dewlet, tevgerên çandî, femînîst û ekolojîk ên bi ser saziyên civakî yên sivîl ve ku di hinavên hewldanên demokratîkbûyînê de hene, herî hindik bi qasî globalîzma sîstemê bi awayekî jornetew maneya wan heye. Ji ber ku me di beşên berê de li ser herêmê û dinyayê nirxandin kiribûn, em ê li vir dubare nekin û tenê qîma xwe bi vê xulaseyê bînin. Lê em ê hînê bi awayekî berfireh nêzî rastiya Tirkiye û Kurdistanê bibin. Di çareseriya pirsgirêka Kurd de rola kilîd di têkiliyên Kurd û Tirkan de ne. Potansiyela Kurdên Iraq, Îran û Sûriyê bi sînor e ku karibin bi serê xwe biçin çareseriyeke mayînde. Zêdetir mîna hêzeke yêdek in. Qonaxên pirsgirêka Kurd li Iraqê vê rastiyê îspat dike. Rastiya îro ya dewleta Kurd a federe ji bo pkk li gelemperiya dinyayê terorîst were îlankirin bi hewldanên Komara Tirkiyê, Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û hevkarên wan derketiye holê. Eger Komara Tirkiyê destûr neda wê bihata dîtin ku çareseriyeke bi vî rengî nedibû. Di encama vê yekê de jî Iraq di nava kaosê de ye. Texmîn nayê kirin wê çawa bi dawî bibe. Dîsa bi vê ve girêdayî nayê zanîn wê pêkhatina Kurdistana Federe ya xwedî taybetiyên feodal û burjûa ji bo demeke dirêj çawa bimeşe û nemaze bandorên wê yên li ser Îran, Tirkiye û Sûriyê nayên texmînkirin. Rîsk û tirs heye şêwazê Îsraîl û Filîstînê li tevahiya herêmê hem were belavkirin hem jî xurtkirin. Eger di çarçoveya sîstema kapîtalîst de weke îdeolojiyeke muştaq netewparêziya Kurd pêş bikeve, her tim potansiyel heye ku netewparêziya Ereb, Fars û Tirkan jî zêdegaviyê bike û pirsgirêkên li herêmê kilîd bike. Li hemberî vê yekê jî modeleke çareseriyê li derveyî netewparêziyê dikare bikeve rojevê. Li gorî vê modelê, di çarçoveya sînorên siyasî de statuya Kurd tê naskirin û di hundir de ji dil bi çanda xwe û bi demokratîkbûnê girêdayî ye. Ji ber ku ev şêwazê çareseriyê hem bi aştiyê pêk tê û hem jî potansiyela wê heye di nav yekparebûna dewlet û netew de pêk bê, hînê nêzîktirî rastiya dîrokî û civakî ye. Pêwîst e mirov karibe stûnên çareseriyê yên van her du şêwazan jî baş nîşan bide. Ev yekê bibe alîkar ku em karibin bûyerên muhtemel ên dema pêş bibînin. Du. Têkiliyên Kurd û Tirkan di dîrokê de me neçar dikin ku em realîst nêzî têkiliya Komara Tirkiye bi rastiya Kurd û Tirkan re û projeya Rojhilata Navîn a Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ji nû ve dipijîne û dixe rojevê bibin. Ji lewra aliyê dîrokî yê têkiliyên Kurd û Tirkan girîng dibe. Êdî pir baş hatiye fêmkirin ku polîtîkayên înkarwarî yên dema nêz îşaretên tehlûkê din. Ji bo trajediyeke Kurd û Tirk mîna Filîstînê neqewime, ji niha û pê ve pêwîst e em di çarçoveya perspektîfeke civakî ya dîrokî de bi helwesteke demokratîk a afirîner binerin. Lê belê di van demên dawiyê de tevî hin gotinên demokratîk, pratîka înkarê ji çepgiran heta rastgiran sîstema hemû dewlet û civakê di cewherê xwe de, ne bi gotinê tenê, girê dide û ev yek dîsa rê li ber rewşeke bi fikar û bi şer avisbûyî vedike. Em li gorî tecrûbeya xwe dibêjin, ji bo fikarên heyîn bi awayekî mirov jê piştrast be rabin, ji bo rê li ber çareseriyeke soza wê hatiye dayîn veke, pir girîng e ku em raman û pêşniyarên xwe pêşkêş bikin. Dîrok xwedî gelek belge û îspat e, komên qewmên Sîbîrya Başûr ku Proto Tirk jî di nav wan de ne, beriya zayînê di salên 9000 û 7000 î de ji aliyekî ve diçin Başûr yanî Çîn, Kore, Japonya, Moxolistan, Asya Navîn û hînê daketine aliyê Rojava, beşekî din jî bi rêya bendava Bringin a di navbera parzemînê Asya û Emerîka de derbasî parzemînê Emerîkayê bûne. Çi taybetiyên nijadî û çi jî yên etîmolojîk bi xurtî van tespîtan destnîşan dikin. Dîsa di heman demê de şoreşa neolotîk a li sîstema Zagros û Torosê pêk tê, ber peravên Okyanûsa Mezin û keviyên Çînê ve diçe. Tê texmînkirin ku hilberîneriya şoreşa neolotîk qewmên behsa wan tê kirin xistine nav tevgerê. Demeke dirêj bi vê sîstema nû re hejmara şêniyan jî zêde dibe û bi vê ve girêdayî maneya koçberiyê heye. Beriya zayînê di salên du hezarî de şaristaniya yekemîn a tê zanîn li Çînê derdikeve holê. Di avakirina şaristaniya van qewman de çemê Zer jî rola Nîl, Dîcle û Firat û Pencabê dilîze. Bi îhtimaleke mezin piştî ku li dora çemê Zer şaristanî pêş dikeve, êdî timî li êrîşên qewmên hawîrdorê jî rast tê. Jixwe çavkaniyên çînî di yekemîn belgeyên xwe yên nivîskî de beriya zayînê di salên du sedî de ji qewmên hawîrdorê behsa êrîşên Uyguriyan dikin. Bi giştî tê qebûlkirin ku Uygurî proto-tirk in. Di dîroka fermî ya tirk de jî kronolojiyeke bi metexan beriya zayînê di salên 209 de dest pê dike heye. Em di gelek belgeyên dîrokî de dikarin bişopînin ku proto-tirk hem ber bi başûr bi aliyê Çînê, Afganistan û Hindistanê hem jî ber bi rojava aliyê Kazakistana îro û ji wir jî ber bi Ewropayê ve koçberî û tevgereke mezin dane destpêkirin. Cihê herî lê zêde bûne Qirgizistan, Kazakistan, Tirkmenistan û herêma Çîn Uygur a îro ye. Piştî zayînê di sedsala çaremîn de ber bi Ewropayê ve êrîşên mezin ê Hûnan dest pê dikin. Êrîşên li dijî Çîniyan bi ser nakevin berê xwe diguherîn. Li hemberî vê belavbûna li bakurê Derya Reş û Xezerê, li başûrê Xezer û Gola Aralê û ta Afganistanê di belavbûna wan de zêdebûn xuya dike. Bi zêdebûna şêniyan û zuhabûna çolberiyê koçberî jî zêde dibe. Piştî zayînê di sedsala şeşemîn de êdî sînorên Îranê nikarin xwe li koçberiyê rabigirin. Tengavbûna van sînoran ta serdema Împaratoriya Persan dewam dike. Çîrokên Efrasiyab û Turan ta ji vê demê mane. Îslamiyet piştî zayînê di sedsala heftemîn de xwe sipar sînorên Asya Navîn û vê yekê di dîroka Tirkan de demeke nû vekir. Dewleta Gokturkan a berê hatibû avakirin û dewleta Uyguran a paşê hat avakirin, ji ber ku konfederasyon bûn em dikarin texmîn bikin ku tecrûbeyeke wan a dewleta navendî nîne. Ta wê demê dewleta navendî rastiyeke li Asya Navîn demek dirêj nehatiye jiyîn. Ezmûnên konfederasyonan ên bi bandora Çîn û Hindistanê pêk dihatin timî temenê wan bi qasî nifşek û du nifşan bû. Herî dawî Împaratoriya Cîhanê ya Moxol jî nekarî vê rastiyê li dawiyê bihêle. Tirk îslamiyetê ji sedemên dînî zêdetir bi armancên siyasî qebûl dikin. Eger îslamiyetê qebûl nekin derfet û îmkanên koçberiyê xuya nakin. Di sedsala nehemîn de bi îslambûyînê re yekemîn avahiyên siyasî bi lez derketin holê. Piştî bektiya Qaraxaniyan, yekemîn bektiya Selçûkiyan a li Mervê, yekemîn ezmûna dewletê ya arîstokrasiya qebîleyên Tirk e. Serketina Dandanakan a di 1040 de di kevneşopiya dewletê ya Îranê de rê li ber xanedaniya Selçûkiyan vedike. Xelîfeyê Îslamê yê li Bexdayê di 1055 an de Selçûq Beg weke sultan îlan dike û bi vî awayî sînorên xanedaniyê ji Derya Spî ta Afganistanê fireh dike. Di nav qewmên Tirk de yekem car di vê demê de li ser hîmên feodalîzmê cihêbûneke çînî pêk hatiye. Beşê arîstokrat ê dewletdar weke gelek bektiyan li Rojhilata Navîn belav dibe û beşê xizan Tirkmen jî bi serê xwe di asta jêr de weke qewmên koçber bi şêwazê bektiyan hebûna xwe dewam dikin. Tirkên di navbera sedsala dehemîn û pazdehemîn de li Rojhilata Navîn bi cih bûn, hejmara şêniyê wan zêde bû û pê re bajarbûyîn û çînîbûyîn tevî dewletbûyînê di zik hev de pêş ketin. Piştî serdariya Selçûkiyan a li derdora sedsalekê di şûna wan de Atebegî û Bektî hatin damezrandin. Ji van Bektiyan ên li Anatolê xwe kirin yek û navend Konya dewleta Selçûkiyên Anatolyayê ava kirin. Bi vî awayî li Anatolyayê yekemîn dewleta Îslamî tê damezrandin. Piştî demeke li derdora 200 salî yanî 1076 û 1308 hînê li Rojava bektiya Osmaniyan li ser hîmê Împaratoriya Bîzansan mezin bû. Ev bektî paşê bû navenda herî mezin a feodal û bi Împaratoriya Xanedaniya Osmaniyên Tirk ve encam bû. Ev împaratorî di serdema pêşketin û mezinbûna kapîtalîzmê de li dijî Rojava ketiye rewşa parastina Rojhilat. Sedsalên nozdemîn û bîstemîn dibin sedsalên pêşketina netewiyeta burjuwaziya Tirk. Di 1840 de tazmînat, di 1876 de meşrûiyeta yekemîn, di 1908 de meşrûiyeta duyemîn û ji bin xirbeyên şerê cîhanê yê yekemîn di sala 1920 de bi rizgariya netewî dibe dewlet û dema netewdewlet a Tirk dest pê dike. Di dema komarê de Tirk li Anatolyayê weke netewekî mayînde şekil werdigirin û di vê qonaxa dîrokî de ji sîstema civaka feodal ber bi sîstema civaka kapîtalîst werdigerin. Serhatiya Tirkan a li derdora hezar salî li Rojhilata Navîn komzîka wê Anatolya bû û li vir bûn dewlet. Dîsa bi dewletbûyînê re wergeriya netewa Tirkiyê û di van hemûyan de têkiliyên wan ên bi Kurda re roleke stratejîk lîstine. Mirov dikare têkiliyên Kurd û Tirkan di dîrokê de bibe ta vegotina efsanewî ya Zerduşt û Turan. Seferên Împaratoriya Pers û Medan bi ser bajarên Proto-Tirkan yanî Îskîtan aliyekî efsanewî daye têkiliyan. Di dema Part û Sasaniyan de qebîleyên Tirk nemaze li Îranê li bakur rojhilatê eyaleta Xorasanê komzîka wan pêk tê û bi qebîleyên Kurd ên bi sedemên cuda li wir bi cih bûne re dikevin têkiliyê. Têkiliya bingehîn di dema serweriya sultanên Selçûkiyên mezin de pêk tê. Li Iraq, Azerbaycan, Ermenistan û Mezopotamya îro qebîleyên Kurd û Tirk di navbera sedsalên dehemîn û pazdemîn de Bi têkilî û nakokiyên tevlîhev di nav hev de dijîn. Piştî Selçûkiyên mezin, dewleta Akkoyunî û Qereqoyunî û di serî de Artukoğullerî û Atabegên Mûsilê gelek bektiyên Kurd û Tirkan bi hev re bûn. Di vê de dînê hevpar Îslam li dijî wan dewletên Ermenî û Bîzans ên Xirîstiyan û paşê seferên xaçperestan roleke stratejîk lîstine. Gotina Kurdistanê jî sultanê herî dawî yê Selçûkiyên mezin Sultan Sencar di sala 1155 an de weke yekîneya rêvebiriyê bikaraniye. Dîrok hem fikir e ku Sultan Alparslan dema herî dawî rêya Anatolyayê di sala 1071 de bi serketina Malazgirê vekir, duyemîn hêza mezin li cem cih girt Kurd bûn. Baş tê zanîn Alparslan di wê demê de yanî di pazê gulana 1071 de diçe Ferqînê paytexta dewleta Kurd a Merwaniyan û ji wir bi xwe re hêzeke amade ya ji 10,000 kesî û ewqas jî hêza ji eşîran dibe. Maneya vê yekê ev e, eger desteka avahiyên siyasî yên Kurd nebûna, hebûna Tirkan li Anatolyayê nedibû. Eger bûbûya jî ji rîsk û xeterê xilas nedibû. Divê mirov xisûsekê baş bizanibe. Civakek li ser çi mêzînan hatibe damezrandin, demeke dirêj wê li ser wê mêzînê hebûna xwe dewam bike. Eger ji wê mêzînê bibe. Heta mêzîneke din bibîne wê hebûna wê bikeve bin rîsk û xetereke mezin. Divê mirov têkiliyên Kurd û Tirkan ji vê dîrokê pê ve bi du aliyan binirxîne rasttir e. Aliyê yekemîn ên siyasî û yên bi dewletê re ne. Têkilî û nakokiyên bektiyên Tirk û Kurdan îfade dike. Dema yekemîn a van nakokî û têkiliyan ta 1050 ya hilweşîna Selçûkiyên Anatolyayê dewam dike. Aliyê duyemîn ê di qada civakî û çandî de ye. Di vê demê de qebîle ketine nav hev du û asîmîlasyoneke xwezayî dimeşe. Zêdetir qebîleyên Tirk di nav çand û sosyalîteya Kurd de asîmîlasyoneke xweza dijîn. Di warê çandî û aştiyane de demeke dewlemend e. Hînê jî dewam dike. Bi Komara Tirkiye re bi zora siyasî ya tund a netewparêziya Tirk di nav netewa Tirk de dema asîmîlasyoneke tund dest pê kiriye. Kurd di vê demê de bi bandorên siyasî, civakî, ekonomîk, eskerî, perwerdeyî û hunerî bi helandineke mezin a civakî re rû bi rû hatine hiştin. Dema duyemîn, wexta Împaratoriya Osmanî berê xwe der Rojhilat, di dema Sultan Yavuz Selîm de weke dema têkiliyeke siyasî û stratejîk piştî sedsala şazdemîn dest pê dike. Yavuz ji bo bi Împaratoriya Sefewî ya li Îranê û dewleta Memlûk a li Misrê serî derxîne, 100% hewceyî bi hêza bektiyên Kurd heye ku wê demê xwedî roleke stratejîk in. Dîrok dinivsîne ji bo vê îtîfaqê pêk bîne bi heqîban zêr û kaxizên senet ên li binî mor hene şandine. Bi 24 bektiyên Kurdan re cuda cuda îtîfaqê dike. Yavuz tercîh dike ku ew di nav xwe de wek bektiya began bibin yek. Lê ji ber ku nakokiyên navxweyî dest û îmkan nadin, ew bi xwe begekî began li navend Amedê wezîfedar dike. Bi saya vê têkiliyê û tevlîbûna hemû began, berê di sala 1514 de li wan Çaldiranê Sefewî, di sala 1516 de li Sûriye li bakurê Helebê Mercîdabik û di sala 1517 de li Misir Rîdaniyê bi serketina li dijî Memlûkiyan împaratoriya herî mezin a Rojhilata Navîn ava dike. Bêyî vê têkiliya stratejîk, ne têkbirina dewletên Îran û Misrê nikare ji Anatoliya Navîn wêdetir gavekê bavêje. Berova jî eger Îran û Misrê bi bektiyên Kurdan re li hev bikirana û bibûna yek, wê vê têkiliyê dawî li dewleta Osmanî baniya. Ji xwe têkiliyeke bi vî rengî ya Sultanê Tirkmenan a Tîmûr hînê berê di sala 1402 de bi şerê Enqerê bûbû sedema hilweşîna dewleta Osmanî. Têkiliyên Kurdan bi sultanên Osmaniyan re ta serê sedsala nozdemîn timî bi awayekî cihêwaz dewam kiriye. Bektiyên Kurdan gelek sîstemên cihêwaz ên hikûmet, bektî û senceqên ji bavan derbasî kuran dibin jiyîne. Ev sîstem ji ti welatiyên din re nehatibû bexşandin. Di karên xwe yên hundirîn de tam xwedî otonomiyekê ye. Her wiha di warê çand, ziman û hunerê de li ti pêşbiriyekê rast nayê û ta di warê ramanê de jî xwedî heman cihêwaziyê ye. Çand û zimanê kurdî gelek berhemên xwe yên wêjeyî di vê demê de dane. Mînakek destana Mem û Zînê ye. Serdestiya Kurdan a çandî û civakî dewam dike. Tenê dema sultan dixwaze, ew jî bi dil û îradeya xwe jê re xelatan dişînin û diçin seferan. Begên Kurd ên Sunnî têkiliyê wan bi sultanan re baş in. Îro jî gelek bektiyên têkiliyê wan bi dewletê re baş in ji wan bektiyên berê ne û bi piranî di nav nîzama terîqeta Nexşî de cih digirin. Li hemberî vê yekê berê Kurdên Elewî li dewleta Sefewî ya xwedî mezhebê Şîa ya li Îranê ye. Ji ber vê sedemê û zêdetir bi sedema bi azadiya xwe girêdayî ne, timî hedef bûn. Di dema Yavuz de Quyucu Murad Paşa 40,000 Elewî xistin bîran. Ya esas bi vê yekê niyet ew bû ku dixwestin xetereke stratejîk ji binî ve bidin aliyekî an jî ji holê rakin. Ji serê sedsala nozdemîn û pê ve di têkiliyên Kurd û Tirkan de demeke nû dest pê dike. Osmaniyên li hemberî Rojava tengav dibin hînê zêdetir hewceyî bac û eskeran dibin û bi vê sedemê bi dijwarî berê xwe din Kurdan. Di encamê de pêvajoyeke xwînrij a îsyanan dest pê dike. Ev serhildan bi pêşengiya begên Kurdan ên xwedî otonomiyên berfireh dest pê dikin. Pêvajoya di sala 1806ê de li Silêmaniyê bi bektiya Baban dest pê kir, di sala 1876ê de vê carê bi pêşengiya şêxan dewam kir. Berxwedanên vê pêvajoyê di sala 1925ê de bi Şêx Seîd û di sala 1937ê de jî bi pêşengiya Seyîd Riza bi têkçûnê bi dawî bû. Hemû Kurd bi hev re beşdarî serhildanan nabin. Berxwedan di asta çeperan de dest pê dike, lê ti car nikarin xwe bigihînin asta netewî. Avahiya feodal li dijî vê yekê asteng e. Eger alîkariya Îngilîzan bi dewletan re nebûya, serhildan yek Bedirxan Beg, yek Mehmûd Berzencî dikarîbûn bigihaştana serketinê. Di roja me ya îro de Barzanî û Talabanî du lîderên dawî ne bi koka xwe ya şêx û serekê eşîrtiyê temsîla vê xetê dikin. Ji ber ku têra xwe di veguherîna burjuwaziyê re derbas bûne û desteka stratejîka welatên Rojava ew ber bi şansekî dawî yê tijî xeter ve ajotine. Di vê dema dirêj a siyasî de mantiqê têkiliyên Kurd û Tirk ji bo şêwazê îttifaqeke stratejîk li cîh e. Hewcebûnê beramber ê her du aliyan jî vê îttifaqa stratejîk ferz dike. Eger ji van têkiliyan dagerin, her du aliyê jî bi awayekî stratejîk têk biçin. Wexta Osmanî di Stenbûl û Anatolyayê de asê bûn, bektiyên Kurdan rewşa wan a otonom a hebû bi giranî wenda kirin û ji hêzeke siyasî û civakî derketin. Îttifaqa stratejîk xwe dispêre hîmekî têkûz ê dîrokî û civakî. Di têkiliyên çandî û civakî de bidin aliyekî qedexekirinê, di roja me ya îro de bi awayekî xeyal nayê kirin, rewşeke serbestiyê heye. Ji xwe bi darê zorê helandina etnîsîteyan encameke polîtîkayên biyo-îqtidar ên kapîtalîzmê ne. Di ew rejîmên feodal de ku em wan naecibînin, asîmîlasyona çandê bi awayekî etîkî nayê fikirîn. Di têgihîştina însanî de pêkanîneke welê nîne. Di hemû organîzasyonên siyasî yên serdema navîn de ev welê ye. Helandin û îmhakirina ziman û çandê gelan kirineke li derveyî exlaqî ya sîstemên kapîtalîst e. Tinebûna etîka kapîtalîzmê rê li ber vê yekê vedike. Tirk berî ku bibin kapîtalîst bi vê sedemê dest bi ziman, dîn û jiyana çandî ya kesî nekirine. Kengî ber bi bayê îdeolojiya netewparêziyê ya kapîtalîzmê ketin, wê wextê polîtîkayên helandinê yên bi darê zorê û qurnazî dest pê kirin. Ji xwe di dîrokê de asîmîlasyona xwezayî bi senteza beramber a çandan rê li ber dewlemendiyê vekiriye. Ji vî alî ve yanî ji alî rêzgirtina ji ziman, dîn û hebûna çandan, Împaratoriya Osmaniyan ji dewletên îro yên Ereb, Fars û netewparêzên Tirk rejîmeke gelek pêşketîtir, azad û aliyê xwe yê însanî li pêş îfade dike. Di her warî de kapîtalîzm ji serdema navîn çêtir û azadker nîne. Welê hesibandin belovacîkirin û xetayeke mezin e. Kapîtalîzm bi vî aliyê xwe barbarîzma modern îfade dike. Belê, we parêznameya Ocalan ya bi navê Parastina Gelekî guhdarî kir heta beşeke din dem baş.